Civîneke girîng di navbera Wezareta Karê Derve ya Hikûmeta Veguhêz a li Sûriyê, Wezareta Karê Derve ya Fransa û him jî nûnerê Amerîka yê li Sûriyê Tom Barak li Parîsê hat lidarxistin. Piştî wê civînê daxuyaniyeke hevbeş ji hêla van aliyan ve hat belavkirin, tê de pir xalên girîng hene ku mirov balê bikişîne ser. Yek jê ew e dibêje biserxistina pêvajoya veguhêz. Yanî gerek ev pêvajoya veguhêz bi ser bikeve û hemû alî û pêkhate cihê xwe di nav de bigirin. Şerê li dij terorê. Li gor ku di daxuyaniyê de belav bûye, divê piştgiriya vê hikûmetê were kirin da ku şerê terorê bike, şerê DAIŞ mînak yê li ser erdê gerek were kirin. Li hevhatina bi Bakur û Rojhilatê Sûriye û Siweydayê re ev xaleke girîng e. Di wê daxuyaniyê de ku bi piştgiriya Fransa û Amerîkayê derketiye dibêjin gerek li hevhatin bi hemû aliyên Sûriyê re çêbibe. Bi taybet Bakur û Rojhilatê Sûriyê û Siweyda ji ber ku dosyayên herî giran in nexasim Bakur û Rojhilatê Sûrî. Civînên Qesedê û hikûmetê li Parîsê wê werin lidarxistin. Ev alî radigihînin ku dê Parîs mêvandariya civînên Qesedê û hikûmeta veguhêz bike. Ango, berî çend rojan me ji we re ragihand ku wê Qesedê bi rengekî fermî biçe Parîsê li gel şandeyeke hikûmetê bicive. Ev agahî vê gavê bi rengekî fermî hate ragihandin û li gor ku dibêjin wê nêzîk ev hevdîtin di navbera Qesedê û Şamê de lê li Parîsê were lidarxistin. Cezakirina sûcdaran di vir de jî bal kişandine ser wê yekê ku kesên sûcdar ên ku him li Peravê him li Siweydayê komkujî kirine, kuştin kirine, sûc kirine, gerek ev yekser werin dadgehkirin û werin cezakirin li gor ku di wê daxuyaniya hevbeş de hatiye belavkirin. Ev daxuyaniyek bû ku îro bû rojeva çapemeniyê. Pir çavê kesî li wê derê bû ku ka wê çi jê derkeve. Ev xalên girîng in. Bi taybet em dîsa dubare bikin wê civînên Qesedê û Şamê li Parîsê êdî werin lidarxistin ango gereke danûstandinan. Li gor agahiyên ku tên belavkirin dê mijarên pir girîng di wan civînan de werin gotûbêjkirin û werin nîqaşkirin. Dê wekî du aliyên Sûrî li Parîsê rûnên û behsa peymana dehê Adarê bikin yan jî dibe jê berfirehtir be.